Bela çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva baka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Emel Elî bi we re me di xelekeke nuh ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Di xeleka vê heftiyê ez li mêvandariya Bavê Bîbers û Diya Bîbers im. Destpêkê em xêrhatina we dikin di bernameya me Bîranînên Gustîlê. Serçava em jî bi xêrhatina we dikin û pîrozbahiya radyoya we li miletê Kurd tev de dikin û miletê Dêrikê bi taybetî. Em jî bi xêrhatina we dikin serçava. Bas, Bavê Bîbers tu dikarî xweş guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Belê, ez ez Raed im, Wehîdê diya xwe û bavê xwe me. Destpêkê her dêwbavekî dixwaze kurê we bibe xweyî malbat û û derfetekî ji wa re derkeve û yekî jê re bînin taze bê û gor adat û teqalîdê wa bê. Û niha elhemdullah nesîb çêbû me ciya bî berz dît û niha kurkekî me heye û fîkiyê zewaca me ye. Xwedê îşare bihêle. Diya wî berz tu jî dikarî xwe bidî naskirin? Ez Rojîn im, ez ji Eleqosê me. Elhemdulillah niha kurekî min çêbû Bîbersa û niha ez û zilamê xwe û mala xwe zûrê xwe tevde li Dêrikê dayî. Bavê Bîbers tu dikarî ji me re biaxivî li ser çîroka hevjîntiya te çawa te diya Bîbers dît? Xwedê destpêkê ewilî weke hûn zanin ez wehîd bûm û diya me û bavê me û hemû malbata me digot çima min nazewicin ji ber zarok çêbin wilo yanî yek wehîd be jê tê xwestin zû bizewicî. Weke adet û teqalîdê me em çûn çend keçika û elmuhim nasîb çê nebû. Teqlîdî bû ne hejêkirin bû bes redbînim halo teqlîdî çêtir e yanî. Çawa te dît? Xwedê çêbû şahiyek çêbû em û malbata xwe tev de çûn û amê me bûn me dikê me hemû tê de em çûn me şahiyê de ew dît û sutfe bû em çûn Dawetê me Ricabî Berz li wê derê dît û tişteka balkêş çêbû wexta dawiyê em vegeran malê hemû ka ji me re digeran çavê xwe digerandin. Em hemû lev rûniştin me herê me herêkî me got amê min bû me dika min bû ez bûm me got me herêkî ji xwe re got me yek dîtiye me got ka kîjan e talîkê her Ricabî Berz bû û yanî me hemû ser wê icma kir piştî me me Lêpirsînê û ewa ku adet û teqalîd e, me xeber da hevdu û em çûn lev rûniştin. Diya wî bers ti hinga tu şahiyê de amade bûyî. Te bavê wî bers dît, te hingî dît wele pişî hatin tu xwesî? Min ji binînê dîtbû, ji mama re hat min re ştexilî, got va kurê tiyê min heye ma tu dibêjî çê em werin te bixwazin. Min got Xwedê niha diya min li mala çûye Şamê heta vegerê xem nake werin. Hat kêfa ma ji vira hat. Weke diya wî berz kerem kir got jinama min nas dikirin ew pê re ştexilî ma ma ji hev du xwest xeber dana malbata wê weke erf û adetê dinyayê me çû xwest û nesîb çêbû. Diya wî berz singa bavê wî berz ew hatîn dixwestîn cih de te got a yan çi hestê te bû wê rojê tu muwafiq bû yan no? Yanî rastî kêfa min hot tê. Lê piştî nekê min hom tire dida heta min ho pirsa hevdu dikê ka çilo ne çawa ne ê gotin baş in me îda rêya mala xwe dawa hat dest xwestin û. Û şîranî hebû yan ne? A şîranî hebû me şîranî kir li mintecaha Azar bû fenanê me jî Hikmet Hacî bû û Dost û hevalê me jî texsîrî nekirin tê. Şîranî hebû lê berî şîraniyê pirsgirêkek ji me re derket. Ew jî destpêka şoreşê bû û ew şehîdan hingî şehîd xebat anîn. Me ji ber wî me ecilan. Bes talî şîranî çêbû hemdullah gelekî xweş bû. Heyva yekê bû hingî serê sala roja şîranî zirofê heta cewî jî nexweş bûn. Heyva yekê bû weke em zanin berf li erdê bû û gundê wa jî hinekî dûr bû. Lê talîkî xweş derket yanî hemdullah silametî bûrî. Diya wî ber roja şîraniyê çi hesê te bû wê rojê? Mihom hom mihom mebsût e şiûrekî gelekî xweş e. Bavê bî ber sat ez ji gund te anîma Êrmêlan com ku afêra û piştî wê nakê em hatin Dêrikê û şîraniyê me elhemdullah derbas bû û gelekî xweş bû. Pîroz be zave xortê Kurda ye Pîroz be bûkê heyva çarda ye. Pîroz be zave xortê Kurda ye Pîroz be bûkê heyva çarda ye. Xwestina bûkê dilê hemya ye Qîzik hêja ye gula mala ye Qîzik hêja ye gula mala. Xerabe xemlê girêda rûkê xwe yî nas renga ku pêda. Save hêjaye çava li rê. Bavê Bîbers hûn çi qasî mane bi dergistî? Şeş heyva man dergistî û weke hûn zanin merhela xitobê gelekî xweş e. Çi bîranînê we di wê demê de hebûn? Xwedê bîranî me wekî her kesî em lev dirûniştin, me mihawele dikir adet û teqalîdê hevdû, silûkê hevdû lo em yanî fikirê me nêzîkî hev bê. Bavê Bîbers ya Bîbers ji Eleqosê ye mane? Gundê Eleqosê dûrî vê dê. Her çi qasî te çû dîte? Xwedê mane ew Şamê va min çû vana. Wekî hûn zanin dûr bû lê bes her her heyvekî em diçûn wê derê û me hevdû re dirûniştin me ji bo yê me hevdû nas taze biarifin ser hevdû. Diya wî bers çi bîranînên te bûn di fetra xitobetê de? Dê bîranînê min hinga em dergistî dinya bahar bû rastî min dixwest her demî bavê bîbers werê cem min ê mişkila me mesafet gelekî dûr bû ê Xwe digihand min rastî dîsa texsîrî nedikir û ti car hat hat jî bi Xwedê dest ê ser min de destevala nedihat dihat dinya bihar bû em tev de derketin ê me firavîn pavdora dixwar û em derketin çolê em pavdora dibasitîn me sûret şavdor digirtin û ew tat mal. Rastî gelekî xweş bû bes çita min dixwestî min dixwest em bêhtir bimêne bi dergistî ino ez taze biarfim serê ka islûbî çawa ya. Li gora zilam min cihana eqliyeta wa hê berê ya. Elhamdulillah bavê bîbers derket ne ji wan insanê wilo û xweş derbas bû elhamdulillah. Êvareke li bihara gundê me Seyraniya danabû li warê me. Ê qad nav daya ketiye dilê me Wez aşiqê wê kiçika bi me Ay li min lê û li min lê û li min lê Li min lê û li min lê û lê lê Ay li min lê û li min lê û li min lê Li min lê û li min lê û lê lê. Evatinê hatibû danga mala Rînişte xar gel dost û hevala Rind û nazik ciwan wek şepala Dilê min sot nazê bi bejn û bala Ay li min lê û li min lê û li min lê Li min lê û li min lê û lê lê Ay li min lê û li min lê û li min lê Li min lê û li min lê û lê lê. Diya wî berz hina te hebû yan na? Bi Xwedê min dixwest hebê rastî lê bavê min û cem nehiştin. Ê min got çimanê bila hebê got na wed'ê dinyayê ne xweş a, dêrik dûr a heta ji dêrikê werin Eleqosê vê derê bila xelas roja dawetê bi xêr werin te bibin bila xêlê jî nebê. Werin te bibin rajin distê te Xemnakî em bûne hevdû. Ê rastî şeva hinayê ê ehlê min hemû li doran bûn ê xwehê min ê birayê min ê mala xaltî ke em hemû li cem me bûn em li xênî rûniştî bûn ê min li dora xwe dimêza min dît hemû li dora min min digot ax wela şeveke dî ez ê herim keşfa wê li dora min nebê ez wulê ez dirûnişim hema ez digirîm ez êvarî ji bin nîş xwe ez nerazam. Roja berî berî dawetê bi heftîkî dîsa me çû ciya bîber ji gunda anî. Me weke wilo weke kilîbekî çêkir, kurte kilîbekî me çêkir ji ber mênê weke zikrakî bekerê de û dîsanê me hingî dereng bû me bire malê. Carekê min gote yarê were da Te bibînim dilxweşî be Gotî bila dihê mol Defterînim hate def min Yara ciwan çavêd min wê Ron kirin daxwazêd xwe Di gavê da mişiyara Şêrîn kirin roja ezo Ew pêk ve her wê rojê Gote min hindekê min niyaz Em dîtîn nexweşî Dêgehne min piştî zivrî Çoya ma sera min Hate xutan gunehaya Rê ez bûm lêşkandin Hebû didan min pisyara Yarê kir ji heval û hogira Gotine min ya nexweş e li nav destên Bav û bira Xwedê neke Çilê bêd hewara me Xwedê ye û ez dizanim Sera min e û heciya bê Serê wê ye. Ez ketime dixe mawê da min nezanî çi lê hat şevê hemiyê mam hişyar heta spêdê roj helat misilat bo wê firêkê li da bizanêm ya çawan e ji eşq û evîna me ew neya peşiman e bi devê xwe wê gote min ev e her hal lê min e çikî dizanê Min tu divey ne bi dilê mala min e min hizirêt xwe baş kirin ez çawa wê. Lê roja dawetê rojeke dagirtî bû mesela dawet hingî tiştê û kar jê re divê û ez jî yekî tenê bûm rastî me piçkî zehmetî dît heta me bire serî. Û ji aliyê malbatê ve jî rastî kesî texsîrî nekir hemû dixwest bi îtîbara ez yekî tenê bûm daweta min xweş bê û ji dawetê weke xweş çê nebin yani. Sibehê zû ez rabûm û lo rojeke nû bû xweş bû em çûn me anî ji gund digirî gelekî digirî û heta me anî me anî cem kufêra ma heta Maşallah gelekî me heta niza keçik çi qasî min xwe ve ma 4-5 saeta heta me anî û bi xêlî jî nebû ji ber ku dûr bû heta min çûba anîba me kire careyek car me ji cihê ku fêra bir û taban cayê bavê ji me re halo gotin nû nehewcê xêlî û adeta adetekê adetê yanî mesafe dûr bû nexwe xêlî tişteke xwe baş e wilo temayî jî. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemelî çavan didin xortan li vî milî û wî milî. Kafê rabûm Murat waz dûr ve birim salê rastî ez gelekî girîm min nedixwest min ji wê dê bin min dixwest were min ji malê bibê weke ve qas keçika birayê min ra jî distê min û min ji xênî derxê kêfa min gelekî dihat got no birayê min distê min bigirê min derxê lê bavê min û ciya min qebûl nekirin gorê dûr e meşakil hene wedayê dinyayê nexweş e Xem nake bila te ji wê derê. Şahiya we tu pirsgirêk nehatin pîşa roja şahiyê de? Na elhamdulillah xweş bû tu pirsgirêk nebûn û roja şahiyê bi xwe gelekî xweş hat ji ber heta xanî me çêdikir heta wext xwar heta hazir bû û wek hûn zanin emrê di emrê mo de careke ew roja daweta mo yanî xweş bû gor gor me dixwest wilo bû daweta me jî tawlat bû li Paradise bû dîsa Hikmet Hacî lê da xort û dost û hevalê me hemû hazir bûn. Diya Bîbers çi hestê te bû wê rojê de? Xweş bû gelekî. Bavê Bîbers em tevde anîne salê ez wî nakê. Ez ne ji malê anîm. Em hatin ehlê min hemû pêşiyan bûn salê. Kêfa min gelekî hat ez çava ketim. Ewlî nexweş bû rastî. Min dît ez tenê yeke xerîb bûm ez çûme derekê. Lê piştî wê min dît hemû li wê derê. Ez çava ketim gelekî kêfa min hat hemû li dora min bûn û daweta min jî elhemdulillah gelekî xweş bû. Diya Bîbers niha jiyana te çawa ye bi bavê Bîbers re? Bi Xwedê ewliya wê gelekî zehmet bû. Yanî min bêriya malê gelekî dikir, min bêriya ehlê xwe dikir. Ez meselen çûbama wê derê ziyara û satbama min nedixwest roja ino bavê Bîbers digot zê me pey te her min diecila. Min digot îro newa siba were. Piştî wê dihat ez dianîm ez wê rojê kamil ez digirîm. Pişt re ez ewûdîm. Gurkekî min çêbû elhemdulillah sîdê xwe pê wî ji bîr dikim elhemdulillah bavê Bîbers hej min dikê. Û hemû jî elhemdulillah kêmayî nakeviyê de û hej min hene. Elhemdulillah xweş e, xweşî derbas dibe û niha ku firsetek çêbê ku jineke dî bêjin bêne ez ê bijim bila dîsa cavî berz bivê bûk. Xweş e yanî mo pavra mitfaham bê mo mihawelekê hevdû fêm kê dawiya wê xweş be yanî yek yekî kêm neke heqê nexwe. Yanî xweş bê heyatê xweş bê. Diya Bîbers her keçek di malê de pêşerojekî ji xwe re destnîşan dike. Piştî tu gihayî bavê Bîbers gelo pêşeroja te pêk hat yan na xewnê te çûne serê yan na? Hemdullah xewnan pêk hat jê xweştir bû bi gelekî jî lê ez min nedixwend ez çûm heta sefê nihê kêfa min ji medresê re nedihat ez li malê li malê rûniştî bûm min dixwest nesîbekî min werê taze bê ez ê zewicî bama ê hat taze bû elhemdullah ez ne poşman im jî û kêfa me gelek ji re ji hev dû re tê û qedrê min digire. Em jî hîvî dikin ku hûn jiyana xwe bi kêf û xweşî bi hev re berdewam bikin û pêşerojeke xweş û ronî ji pîşiya wî bersirin. Sax bê û em jî hîviya serkeftinê ji we re dixwazin û radyoya we jî serkeftî be her û her û ev derfet da me û ev bîranînî xweş ayîne bîra me spas dikin. Em jî spasiya we dikin serkeftin ji bo we. Û ev bîranînê me xweşî şev anîne bîra me. Û careke dî jî em spasiya we dikin ku we derfet daye me em derbasî malta we bibin. Ser çav. Ser çav. Şirin buke, dili buke, tıka tıka, hamana kazaba, baka, leska, leska, hadi leska, lele buke, narin buke.